Navê min Fewziye Henîfê, endama Rêxistina Sara di qismê Mean Nifata de cihê xwe digirim. Tedî 25 ê mijdarê niha pêş me. Roja Mad û Elif Mer Elûm El Alemî li pêş me. Tedî giraniya pir li ser Rêxistina Sarê. Ji ber ku Rêxistina Sara saziyeke li hember tundî tê sekinandin. Niha hemlê me em kê dest pê bikin, karê me ka çi ye, di ku dest bikin. Em dest komîna bikin, mecalisa. Destpêkê me ji ku bajêr dest pê bikine li her komînê mihadiran binde. Mihadirê me li ser unf in, tundî ne, zewac qasîrat e. Him unf ser giştî, him peyan, him jinan, him zarokan. Tedî unf ser zarê jî tê çêkirin. Demê ku me li komînê meclisê xwe bajêr de em kê berê derbasî gundan bine. Hinek me wan piranî girantî ser gundan bir. Gund ji her tiştî dûm kêm in. Ku em fleksê me û fleks hene. Û broşûr em kê darxine. Broşûrê me niha hazir in sêbî em darxin li her gundê, her bajarê heta Eyn Îsê û Sêrinê em kê va deran jî xwe pêgîne. Tedî her sal belkî tundî pir e û zêdetir e. Bes salê hî sal 2021 yanî zêdetir giran zêde dibîye. Ji ber ne tenê mesela em dibê lêxistin ser jinan dibê û ser peyan dibê û tesîr tê zariyan di vir de ser civakê jî têhatî kirine. Tevî rû bi rû ku her ku êrîşek tê çêkirin dewlet li ser baj Rojava tê çêkirin tesîr li milet gişkî dibe. Erê mesela li cihek tê çêkirin lê tesîr bandora xwe ser miletê him nefsî de li ser wan dibe. Derek ew dibe dibe şer hat û şer çû em kuda her berî xwe kuda kin pir nefsî darê û di vir de mesela ku şehîd tê çêkirin kes erê tundî mesela peya şehîd dikeve Dev ji mal ewa şexsek şehîd dikeve der lê her zêdetir giranî tê ser jinê. Jin çi dibe mesela ku demê peya şehîd ket ew ji mal derket çû barê jinê zêdetir giran dibe. Dema him mesletî malê xwe re dike him ê zarî xwe re dike him ka kê çi torê zarî xwe kêlek xwe îş bike. Sê bar têne rakir kesê hane emirmezin jî li kêlek têne kêlekê wan tê bînin kêlek wan dimînin. Di vir de sebê ku demê ku enif tê kir nefsî xwe pir tesîr bê. Çi dibe radibe tevsî zor li ber ew dibin. Mîsal mesela niha jin û peya ku mal de meşakil çê dibe hêlê îqtîsadî de mesela niha va rewşê korona çiqas tesîr li milet kir. Dedî rewşa korona mesela nisaqî pir bû pir kes jiyana xwe ji dest dan û pir caran şixul hate sekinandin. Demê ku şixul hate sekin jin û peya di mal dimînin ê de ka kê ji to malê xwe berê ve biherine. Yanî belkî îsan hê aborî xwe lê pir îsana me hene aborî xwe tune li yomî xwe dê demê ew yomî hate sekinandin Ê xakê helbete mişakil çêbine. Zariyan tişek rast û mal tişek pê gerek û tu nikanî bi ci bikî. Di vir de deng qîr û derdikeve li hev berekî deng çêdibe. Pê re jî lêxistin çêdibe. Ew zariya çi dibe? Ew zariya di unf de re be. Na zarê me pir nefsî xwe em pir mala em darin ziyaret dikin. Hê nefsî zariya koka etimî. Dibe ez dixwazim ez herim, ez bimirim, ez ji mal derkevim. Leanno dibe ro ro ên meşakil ku dengî zêdê zarê ya xwe dike quncik. Ya guhê xwe digirê ya bes dengê te dereke qîrînî darê. Yanî mînak em çûne maleke wek pirsgirêkê xwe û mesela ku me bana jenikê kir dibê hat mama bi herin. Yanî ketiye eqilê zarê ku hat kê ji wayê qetandine ji dê bû. Dûm em dibêjin nabêjin dûm zarê dehî ye. Yanî vî şerê de zarê pir bû dehî ye û hêlek jin jî dehiyê zêde girantir dî. Erê peya dibînî nebînî jinan. Barê herî giran li ser jinan e û dewlet jî her darê êrîş dike yanî çi êrîş dike kesê hana pêşeng jin ku bine pêşeng ku jinê hana xeta azadiyê nas kirine ku xeta ew ê wekheviyê radikin wê jinê ya dikujin tune dikin sebî ku her kes nefsiya xwe êdî bişkê yanî jin nikan bê saziyan de cî xwe bigirê yan jin nikan bê her derê cî xwe derkevê Lê be çima ku ez her miya ez ê bimirime ya li hevalê min kêlek min tiştek û mesela mînak pir hevalê min rêveberiyê hatine destxistin hatine kuştin di vir de pir tesîr lê bes jinê me ez bê gorî nîrîna min ez bê hîn wê rolê jinan hîn zêdetir giran bê lê me ku hevala min çû lê ez ê hîn qeweta xwe çê bikim ez ka karim xwe bi her jinê gînim ê ka karim her jinê ji tundiyê derxim ez ê dewa wekheviyê bikim edaletê bikim yanî belkî hinek jina me tişkî azadî şaş nas kirin lê bes ez ê pê nas xwe pê gihînime. Bên naskirin em piranî xwe serê me perwerde din perwerdeyê me nebe jina ternê giştî xwe ne xweser e. Jin û peya ji ber bira peyê me jî perwerde nedîtine. Belkî tişt ne mesela qapaxa girtî pe nizane çi tê dê loma mesela pir jin diqeherê dibê herî mala jinê herî menazima sar ya dikê wê berdane ya nema dijmin re. Tema ewa nizanê çî elbikê girt nizanê çi tê bes ka tu serê te perwerde da tu qanûn li me re pê nas kirdî tu rengî sazî xwe pê nas kirindî Tu dibêjî mesela wekhevî çi ye, azadî çi ye, edalet çi ye? Ku dikeve ciw bi xwe ew jî zanî heqê wî jî ê kêlek jinê wî jî heqê xwe ye. Di vir de hinekî em bê ne 100% lê bes 50% 60 peya jê radikê û hinekî em pê re dibin me dibin alîkar jî. Ji ber ku tiştekî te nizanbî tu pir te giran e bes carek din têkevî pir xweş derbas dibin. Lê dîsa car caran her sal em der didin her derê lê fayda xwe pir e. Lê hîsal em kê hîn zêdetir bi nefere bikine. Ji ber firhê me Sirinê jî ye. Em kê pêşerojê firhê Eyn Îsî jî vekine. Di vir de em dixwazin xwe bi ereban gijîn. Bes jinê ereban di vir de hîn tedî cilê reş lê ne, hîn şerm girtî ne ku serê darî ca mana mesela belkî pir dawê ereban darin şêxê ereban belkî. Lê bes hema di berî kêla kurdî qewatek warê çi dê binê me xwe tiştek ew bê ku êdî bîna azadiyê tê ye ku êdî jinê kurd jinek emir biçûk tê li kêlek me sekinê me re dibê alîkar me re pare vedikê di wir de hîn te binê ser erebî jî sên qebûl dikin lê bes hema em xwe bi her derê gînin di vir de em kî sal hîn zêdetir fere bikin hemlê xwe. Wele bi nisbê berê me digo lêxistin lê piranî xwe nefsî ye. Yanî pir tundî nayem derbas bin nefsî êdî etimî. Ji ber hêlekê dum dengê êrîşan û hat û filan kes hate şehîd xistin vir çû pir bê hêlekê jî te dî mesela pirsgirêk na pir bûne di Kobaniyê de. Yanî dewlet êdî bi şer nê lê bi nefsî êrîş dike. Bandora êrîş nefsî jî pir çetin e. Mesela şer di sileh re dikî darî şer lê va te nizanî bi çi hawî xwe derbasî mala te kê. Mesela hene ser têlefonan. Însanekî me ser têlefonê teyî dikin, dikin hêlê xwe mesela. Di wir de jî ew şexsa jî tundiyê ser malê gişkî dike. Mesela bîkon peya li ser xwişkê dike, li ser diyê xwe dike. Mesela kur çito li diyê xwe xe. Dikinî hedî kur li diyê xwe xe. Ne bes jinê xwe tenê xe. Li zarê xwe dixe. În keza pir şîrin e. Bes ku eqliyan ew dibî. Mesela mîsal ew ê meşrûb heb û ew ketî Kobanê. Di kura ketê ke. Ne destî dewletê ketê ke, destî hanî kesê hez naketnê ke. Di vir de ketê ke di new'ê xwe. Yanî bav kane serî zarî xwe dîwaran de lêxe. Giştî merheleyê bav serî zarî xwe dixe, li dê û xwişkê xwe dixe. Mana xwe yanî va hîn şerê çetintir e şerê ku şer bê ez sileh xwe darime şer ya ez ê herim ya ez ê bistînim. Lê bes va herbê hon nefsiyê ku birra tê me ew hîn girantir e. Erê na semînerê ku em bidin ka çito em pêş tundiyê bigirin û kes çito xwe biparêzê ji meşakilan, ji meşakilên nefsî jî ê cesedî jî. Ji vir de ku em wana şerh bikin, semînerê me hazir in, em ji wan re şerh bikin, em wana xwe xwe jê biparêzin. Em çiqas bê munazima sar e, çiqas sazî hene, lê em nika xwe di her malê gînin. Bes ku te çû ji gundekî çar jin jê re şerh kir, wan re got tişto li hember tundiyê bisekinî, li hember şer bisekinî, xwe biparêzî jî, wê ew cinan der çare derdorê xwe re bêje wê hinekî kêm bibe. Tedî demekî berê pir zate zêdetir xwe kuştin û kuştin çêbû. Lê demê ku me xwe gihande her malê û tensîqê me meşfê re jê demû kesek ku muhawela dike derbasî meşfê dibe. Niha va em ê mehek din e kêm bûne ji ber êdî mesela lijnê mehê her saziyakê kesek e ji vir re derbasî malan jî dibin û kesê kê muhawela bikin jî Û di vir de em xwe digihînin û terîqê me ji fêr e. Di vir de ez dixwazim dawî de bêjim ez bangîn dengê min ji her jinê hemû jinê cîhanê re kes mal de nebînê xwe êdî mesela em êdî vê ew ê bişkivî tundî were şikênandin êdî bibê azadiya jinê êdî her jin xwe bi hev digihînî û hinekî jin bi jinê bêşê yanî jin bi hev his bike heta jin bi jinê nêşî û jin alkariya jin neke ti carî jî em nika azad bibin.